Tirkiye hemî tişt kir heta ku operasyona xwe ya esmanî ya ku zêdetir ji mehekê ye li Bakurê Rojhelatê Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê dest pê kirî derbasî zemînî biketin. Ne Amerîka, ne Rûsya, ne Îran, ne jî hikûmeta Şamê razî ye li ser vê operasyonê. Tirkiye jî daxwaza garantiya emn û ewlehiya xwe diket li ser sinûr. Hêzên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bi metirsî li ser emn û ewlehiya welatê xwe dizanît. Her çiqas li Rojavayê Kurdistanê bi berdewam hêzên Kurdî dibêjin tiştekê wiha tune, hîç metirsî nînin li ser Tirkiyê. Me carekê jî tiştek ji bo têkdana emn û ewlehiya wê welatî nekiriye û nakin. Lê dîsa jî Tirkiye bi biryar e ku vê operasyonê rojekê ji rojan encam bide. Herî dawî dige Rûsye guftûgû kiriye û dibêjin divê ku Hesedê bi kûrahiya 30 kîlometran ji sinûran xwe vekêşîtin û wan navçeyan radestî serbazên hikûmeta Şamê biketin. Di kivanê de radiwestim ji hêjayê Vedîm Mekerînke çavdêrê siyasî ji Moskoyê dipirsim. Hêjayê Vedîm gelek bi xêratiye Kurdistan 24. Dikarim bizanim sedem çi ne Mosko glopa kesik bi operasyona zemîniya Tirkiya li Rojavayê Kurdistanê helnaket ev care? Mosko dijî wê yekê ku operasyoneke zemînî bête kirin li Sûriyeyê ev e dijî binemayên Rûsyayê. Em dijî vê yekê ne. Me ew divê ku çareserek ji bo vê rewşê were dîtin ji ber ku em dizanin ku 2019 Çareserek hebû, rêkeftinek hebû, Baş e, tu pêwîst dibêjî e li ew were dijî wê ye, cîbicîkirin. Mosko li dijî ye. Temam me fam kir, lê çima li dijî ye? Sala 2016 wa nebû, 2019 wa nebû. Çi hat guhertin heta niha li dijî bît? Pozîsyona Moskê li hemî gava û li hemî sala berê jî li dijî wê yekê bû ku operasyonên serbazî werin kirinê lê wê demê nehatin rawestandin. Hêzên Rûsya nedixwest ku hêzên Tirkiye werin rawestandin lê nexwestin ku tankên xwe firokeyên xwe bi kar bînin ji bo rawestandina hêzên Tirkiye ev e Baş e erkek hêjayê bû ku Vedîm. Amerîka bike. Di nava hefteyekê de şandên Rûsî û Tirkî dihatin û diçûn, car li Moskoyê car li Enqereyê. Çi hat gotin di navbera wan de? Gehiştin çi rêkeftinekê heta ku aniha Tirkiye bêdengiyê hilbijêrîtin ji derbaskirina operasyona zemîn esmanî bo zemînî? Çi çêbû? Ez hêvî dikim ku ev serdin ev serdanê kirin ku min zanyariyên dirist li ser ne belê çi hebe bila hebe merc hene ji bo Rûsya û ji bo Tirkiye jî lê ev wê yekê nake ku Ji ber ku em hizir dikin hêzên Sûriya Demokratîk li wê derê ew hemû rêkeftinan cêbecê dikin li wê rê çê eger nîne ku tu giliya ji wan bikey û herwesa êrişî ser wan e bikey. Hêjayê Vedîm, pirsek heye, Rûsya dike û nake ya ji dest tê diketin ji bo asayîkirina peywendiyên di navbera Enqere û Şamê Çima wê hêzê nadete xwe, peywendiyên di navbera Rêveberiya Xweser û Şamê asayî biketin? Rûsya wiha dibîne ku giring e Enqere û Mosko peywendiyan baş be, ev e gelek giring e, ev rewş gelek giring e. Lê li ser hindek prensîpa ev e pirsiyarekî gelekî giring e ku eger heye razîbûn li ser vê yekê were kirin gelek baş e lê gelekî bi zehmet e jî ez wiha hizir dikim çunke Dîmeşq wiha dibînî ku gerentiyeke dirûst e bê ku hêzên Tirkiya. Karekî nakin ku ne bi dilê wan e û her wesa ji herêmên navçeyên Sûriye derkevin. Ev bûye girêkek û pirsgirêkek di navbera Dîmeşqê û Enqereyê. Baş e. Ya di navberê de tê gotin ji aliyê Rêveberiya Xweser hêzên Kurdî ew e dibêjin em amade ne bi hevparî digel rijêma Esed navçeyê biparêzin ji gef û metirsî û hêrişên Tirkiye. Anku ew jî cudabûnê naxwazin. Anku ew jî herêmeke federal weke Herêma Kurdistanê naxwazin. Metirsî çi ne di vê derê de? Ez wiha dibînim. Pêşveçûn renge çêbibin li navber hikûmeta Beşar Esed û her wiha îdareya serbixwe ya Kurdan ku wek Bakurê Sûriyê dihête naskirin ku backgroundekî hevbeş heye ku çareserek Bihê dîtin. Ji bo çareserkirina babetan di gel yek û her wiha çêkirina peywendiyan gelekî giring e ku hevkarî û hevbeşî hebe di navbera wan de. Bo niha gelek giring e di heman demê de pêwîst e kar ji bo çêkirina van peywendiyan bikin. Ji aliyekî dî tu dizanî ku. Spas. Hêja Evadîn. Hêja Evadîn Mekerîn Keç, çavdêrê siyasî ji Moskowê gelek spas.